ام ایرو 3 دقیقه خود ددن زنده. زند چیه؟ زند کووارکه بکردیه و تی چاپ کرن. ده سردما دیجیتال ده خودیله درکتنا کووارن چاپ کری مهمه. و اف کووار جگر به دهان سالان به درکتبه هی مهمتره. زند ده سال 1994 ده درکت هجمارویه یکی. جالی کی و جالی انستitüya Kurdî ya Stenbolê ve. Wê çaxê peryodekî wê hebû dixwestin bawekî peryodîk derxin. Di salên 2000 de hin zehmetî kişandin. Lê heta ku Enstitüya Kurdî ya Stenbolê ji alî hikûmeta Tirkiyeyê ve bi kehekî hat girtin, zend her derket dibin banê enstitüyê de. Dema enstitüyê hat girtin, vê carê li Stenbolê bi navê Komeleya Lêkolînên Kurdî komeleyekî vebû. Vê carê wê komeleyê barê amadekirin û derxistina zendê gir ser milê xwe. Zend ji roja ku derketî ve heta anha her bala xwe daye ser ziman. Ser nivîsên li ser ziman, lêkolînên li ser ziman û heta anha 30 hejmar derxistiye. Helbet ji not û çaran heta anha 31 salan de 30 hejmar hindike. Lê di rewşa Kurdan de di nav zehmetiyê de dema mirov li meseleyê mêze bike, alî wê girîng û erênî derdikeve pêş. Anha hejmara wê ya 30 derket. Kovara zendê ku her bala xwe dabû ser meseleyên ziman, dibe hejmarê de li gel hin nivîsên din 3 nivîsên li ser ziman jî hene. 2 nivîskarên her dewamî, 2 ketkarên girîng ên vê kovarê hene. Yek ji wan Zana Farqînî, yek jî Samî Tane. Bi dehan salan e ev her du zimanzan kedê didin vê kovarê. Di vê hejmarê de jî nivîsên her duyan hene. Zana Farqînî bi cudahiya a û êyê çêbûna têperî û têneperiya heman lêkeran nivîsa xwe amade kiriye. Samî Tan jî bi sernavê peyvsaziya kurmancî bi nimûneyên ferhenga Yusuf Ziyaeddîn Paşa nivîsa xwe amade û belav kiriye. Ji bilî wan nivîseke din li ser ziman heye. Mîlad Xezala nasandina biraseran girtiye dest û nivîsa xwe di zendê de belav kiriye. Ji nivîsên din ên kovarê Şemoyê Memê wekî nivîsên xwe yên din berê Xwedayê folklora Kurdî dîsa. Doktor İsmet Konak jî li ser eşîran bi sernavê Konfederasyona Eşîran yê Şêx Hesenî nivîsa xwe belav kiriye. Her wiha Bihar Birahîmî jî li ser romana İrfan Amîda nivîseke lêkolînî nirxandinî belav kiriye. Kovara zendê bi hejmara xwe ya 30, bi hejmara xwe ya dawî li ber destên xwendebaran e. Hem zend û hem jî kovarên me yên din yên çapkirî heq dikin ku em xwedî li wan derkevin.